Ey lê lê wayê gidî bilbilo. Wê bayê lê xisêlîn tev xera kiro. Disê wîyo perîşan û mihaciro. Tu hesreta hêlîna keviro. Ey lê lê wayê gidî bilbilo. Wê bayê lê xisêlîn tev xera kiro. Disê wîyo perîşan û mihaciro. Tu hesreta hêlîna keviro. Bilbilê reben gunehe nalîrîne. Di xema şalûra xweş dixwîne. Derdê bilbil ne qefesa zêrîne. Xemayî ku welatê xwe bibîne. Ey lê lê wayê gidî bilbilo. Wê bayê lê xisêlî tev xera kiro. Disê wî û perîşan û mihaciro. Tu hesreta hêlîna keviro. Ey lê lê wayê bilbilo ax û ax. Çima tu mayî wisa bê dar û şax. Tu guneh tu sêwî ye tu reben. Stara te nemayê tu maye bê cî. Ey lê lê wayê gidî bilbilo. Wê bayê lê xisêlîn tev xera kiro. Ti sêwî û perîşan û mihaciro. Tu hesreta hêlîna keviro. Kurdistanim bûka cîhanim Cihê mêranî şerê giranim Ez Kurdistanim bûka cîhanim Cihê mêranî şerê giranim Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojên dertînê Kaniya jînê warê hebûnê Li hêviya we me rojên dertînê. Xwediyê serok û mal û partî me, hemî petrol û zêr û zêvî me. Xwediyê serok û mal û partî me, hemî petrol û zêr û zêvî me. Dayika mezlûm û Kemal Xeyrî me, leşkerê rojê berxwedana me. Dayika mezlûm û hey hey Kemal Xeyrî me, leşkerê rojê berxwedana me. Ez Kurdistanim, bûka cîhanim, cihê mêranî, şerê giranim. Ez Kurdistanim, bûka cîhanim, cihê mêranî, şerê giranim. Kaniya jînê hê hê warê hebûnê, lê hêviya we me rojên derdînê. Kaniya jînê warê hebûnê, lê hêviya we me rojên derdînê. Ji qada Rojava, ji qada berxwedan û têkoşînê, pêngava 15 Tebaxê, pêngava rizgarkirina gelê Kurd ji mirinê li tevahiya gelê xwe pîroz dikin. Îro rojekî pir taybet e, rojekî pir dewlemend e, rojekî pir dîrokî ye ji bona tevahiya gelê Kurd û tevahiya gelan e. Dubare pêngava 15 Tebaxê wê pêngava xwedî nasnameya dîrokî, xwedî guhertin û veguhertina nasnameya gelê Kurd li tevahiya malbatên şehîdan, li şehîdan, li Rêberê Gelan Rêber Apo pîroz dikin. Bernameya xwe bi vî rêbazê han, bi van stran, bi van awazên xweş din destpêkirin. Bernameya xwe her û her jî bi axaftinên pir dewlemend ji gelên Rojavayê Kurdistanê didin destpêkirin. Îro bernameya me ji bernameya Rojbaş Kurdistan taybet li ser pêngava 15 Tebaxê ye. Bernameya me wê bêtir balê bikişîne li ser vê pêngavê. Ev pêngav çi xweyse guhertin û veguhertin di nava dîroka gelê Kurd de çêkiriye. Gelo pêngav nebûya wê gelê Kurd nasnama wî çawa di nava dîrokê de biherikiya? Jin xwedî rol û misyonekî çawa bû di nava pêngava 15 Tebaxê de? Ev hemû mijarê ku me aniye ser ziman bi stran û coşa pir dewlemend bernameya me tê destpêkirin. Bi mêvanên hêja, mêvana me Şaha Xelîl e, hevseroka Bîroya Rêxistinî ya Civaka Demokratîk. Ji bo we dibêjin roj baş. Pêngava 15 Tebaxê li we pîroz be. Roj baş li tevahî gelê Kurd pîroz be. Gelekî spas. Ji xwe mêvanê me yê duyemîn jî Selman Îbrahîm hunermend. Ji bo we dibêjin roj baş û pêngava 15 Tebaxê li we wekî hunermend û tevahiya hunermenda bêguman pîroz dikin. Li we û li gelê Kurdistanê pîroz be. Gelekî spas. Her wiha mêvanê me Fewaz Çetelê mamosteyê mozîkê. Ji bo we dibêjin roj baş û pêngava 15 Tebaxê li we tevahiyan pîroz be. Spas li we tevahiya û li miletê Kurd pîroz be. Gelek spas. Gelekî spas dikin. Heval Şaha, bernameya me bernameyekî rastî pir taybet e, pir hiqoysî cihê wênî taybet dilê her jinekî Kurd e jî bêguman, her dayikekî şehîd a, her kesayetekî ku vê dîroka han nas kiriye, vê tevgera han nas kiriye cihê. Cihê wê di dilê her kesayetekî de heye û îro jî rojekî pir taybet e. Destpêkê hestê xwe ji me re bibêje ji bona vê roja hanê ku 41 sal in zêdetir di ser pêngava Pazê Tebaxê teqandina fîşeka yekemîn de derbas dibe em wê ji we nas bikin. Belê di vê roja pîroz de belkî tam em nikaribin hestê xwe bînin ser ziman. Lê bi rastî rojekî bi bûneya 15 tebaxê roja vejînê, roja tekoşîn û berxwedanê li beramberî taritî û desthilatdariyê di kesayeta Fermandarê mezin de Mehsûm Qorqemaz de em vê pêngava 15 Tebaxê li tevahî gelê Kurd û Kurdistaniya em pîroz dikin. Her wiha bêguman ji xwe em îro diro di rojin herî dîrokî carekî di fermandarekî mezin ê girt pêngavê heta roja îro dewam kir û tekoşîn kir di Fermandariya Zagros di Fermandariya Rojava û Bahozê de li beramberî hêzê ku îro dixwestin vî welatî dagir bikin û wêran bikin, tekoşîn kir û çû asta serkeftinê û îro jî bêguman ev di rosê ro em di merasîmê wî de me dewam dikir. Şehîd Nûridîn Sofî. Êg ji nêz ve me nas dikir û ji nêz ve di xebatê Rojava de û şoreşa Rojava de me bi hev re xebat û tekoşîn me da meşandin û heval Koçer û heval Bextiyar êg wek HPJ bibûrî wek HPKê gi ragihandin. Em ji bo wana jî sersaxiyê dixwazin ji bo malbata wa û tevahî gelê Kurd û Kurdistanê û tevahî rê hevalê wa ê gi hîn tekoşînê dikin li ser rêça wa wê bişopînin, em sersaxiyê ji bo wa jî dixwazin. Lê ji bo pêngava 15 Tebaxê carekî di bi rastî yanî pêngavekî herî dîrokî û di herî zerf û mercê herî hesas û girîng de wê pêngavê hat destpêkirin. Pêngavekî bi rastî piştî 24 serhildanê Kurdî gi serê xwe rakirin ji bo gelê Kurd û Kurdistaniyê lê mixabin yanî him bi xiyaneta hundirî him xiyaneta dervehî him wek gelê Kurd û bi navê Kurdistanê nedihat qebûlkirin. Di wa zerf û mercê herî zehmet de êg digotin bi taybet dewleta Tirkî di wê demê de êg digotin ji xwe navê Kurda tine, hebûna Kurda tine, nasnama Kurda tine û heger tirbik jî bi navê Kurda hebe mê ser wê tirbê jî beton bikin. Tişkî bi navê Kurda tine ye. Di zerf û mercê herî zehmet û bi balî hilebûn û tinebûna gelê Kurd e. Di wê demê di dema Tevgera Azadiyê hat damezrandin ji bo yanî tenê en û em Kurd in gerekî em rizgar bibin. Bi tenê bi du gotina hat destpêkirin. Lê helbetê belkî di wa zerf û merca de Belkî tenê bi siyasî, bi xebatê siyasî gi bihata meşandin, helbetê wê kesî em nas nekirina. Helbetê em ê negiyana vê pêngavê. Helbetê wê dengê me negiyaba tevahî dinyayê em wek gelê Kurd ji bo hebûna xwe, ji bo nasnama xwe, ji bo çarenûsa xwe em li ber xwe didin û tekoşînê dikin, em ê negiyana me yastê. Lê baş hat şîrovekirin, gerekî dengê me Em dengê xwe, rengê xwe em bigihînin ser asta cîhanî, tekoşînê û berxwedana ge em bikin ji bo hebûna gelê Kurd. Ji bo wêna pêwîstî pê hebû. Pêwîstî pê hebû ge pêngava 15 Tebaxê bihata lidarxistin û fîşeka yekemîn Bi rêvebiriya Fermandar Mehsûm Qorqemaz di Ero û Şemdîn lê hat destpêkirin. Pêngavekî gi dengvedanik da tevahî dinyayê gi hêzekî Kurda heye û ew hêz li ber xwe didin, tekoşînê dikin ji bo hebûna xwe. Ji bo vêna jî bi rastî belkî em çiqasî ji bo bi vê pêngavê hestê xwe em bînin ser ziman helbetê em ê nikaribin bibin bersiv. Ji ber wê pêngavê heta roja îro dewam kir û îro asta em tê di jiyan jî dikin ji xwe belkî yanî em hîn jî bên ser wê pêngava ku îro em ketinê dê lê ema destpêkê de yanî em karin vê nabêjin pêngava 15 tebaxê. Belê. Heval Selman em werin cim we. 41 sal in di ser teqandina fîşeka yekemîn diqede. Bê guman wê pir rolekî xwe yî sereke di alî avakirin, birêvebirin, herikîna rêxistina kurdî û doza kurdî di nava kurda de di xeta yekemîn de, pêre pêre di nava civak û gel û cîhanê de wê xwedî rol û mîsyonekî xwe yî sereke be. Ev pêngav, hûn wekî hunermend bi hatina pêngava Pazê Tebaxê çi dibêjin, çawa dinirxînin, xwedî rol û mîsyonekî çawa bû ev pêngav? Belê, bi boneya 15 Tebaxê bi wê roja pîroz ku dîrokekî herî kevnar li ser xaka cîhanê giştî sîtemkara xwestin cinosaydê li ser wan pêk bînin, vî miletî qir bikin, çanda wî, dîroka wî, ev miletê ku bi hezarê sala xizmeta mirovahiyê kiribû, em kar bêjin miletê Kurd ê îro. Bi dehan navê Kurda hene ê dîrokê de xizmeta mirovahiyê kirine wek civakbûn, çand, berhemê ku dane mirovahiyê, zilmekariya Tirka, sîtemkariya wan xwestin vî miletî bipirçiqînin. Ev fîşeka hanê ji bo gelê Kurd di nerîna me de Çawa agirê jîr zanayê hesin kawayê hesinkar jîr zana agir li jora qelê vê xist û azadî nîşanî gelê Kurd kir wê demê li hemberî sîtemkariyê Şehîd Egîd fîşeka xwe yekê dîroka em karibin dîroka ku xizmeta mirovahiyê kiribû parast. Ji qirkirinê hebûna wî parast, îradeya wî parast, ziman parast, çand parast. Ne ji xwe jî em ne aşiqê şer in yanî her kes vê yekê dizane wek felsefe, wek çawa em hunermend in, bi hestiyarî em van tişta dibêjin. Em ne aşiqê şer bûn. Lê ji bo ku em xwe biparêzin ku dijminê me me tune dike, me bi çav didît wê demê, Tevgera Azadiyê ev yek dît, tesbît kir ku miletê herî kevnar, herî hijmar e, herî pir jî li gorî erdnîgarî û meseleyê demografî di wê demê de jî miletê Kurd herî hijmarê herî pir e li Rojhilata Navîn. Bi awakî nîcatperestî xwestin qir bikin ji binî rah kokê rahjînê. Mecbûr man em em pêngava Pazê Tevaxê pêk bînin. Em rajin çeka, em bangawaziyê ji bo gelê xwe, ji bo qîz û xortên vî welatî bikin û di şert û mercên herî zehmet de tozlêdana çiyan, zehmetî, serma û germaya çiya, birçîbûn, binê şikeftan di wan dema de hevalê me berxwedanekî bêhempa kirin. Dîrokî bû, ji dîrokê re tê nivîsandin. Çanda mirovahiyê parastin. Îro karin, îro em karin, em gihan vê astê, îro em karin siyasetê bikin. Îro em karin pêşengiyê ji nirxên mirovahiyê re bikin, ji demokratiyetê re bikin. Bi wê fîşekê bû. Em karin gelê Tirk jî azad bikin. Em karin gelê Ereb jî, gelê Faris, gelê Rojhilata Navîn çawa Diyako û Kawayê Hesinkar, Împeratoriya Mîdî gelê Rojhilata Navîn ji zilmekariyê azad kirin. Îro Tevgera Azadiyê ji pêşengiyê ji van pirsgirêkên ku heyî li Rojhilata Navîn pirsgirêk ji pêşengiyê ji çareseriyê re dike di Rojhilata Navîn de. Ez ez dixwazim vê jî bêjim di bi vê boneyê em hemû şehîdê Kurdistanê Heval Nûredîn Sofî serkêşê Govenda Azadiyê Şehîd Egîd her wiha hemû şehîdên Tevgera Azadiyê û şehîdên Kurdistanê di vê rojê de em bi minetdarî bi bîr tînin û vê rojê jî li hemû şervanê Kurd, li hevalê me yê tekoşer yê zindana de, li Rêber Apo, li gelê Kurdistanê vê rojê em pîroz dikin. Belê. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin, vedigerin li cim heval Fewaz, bêguman nerîn û axaftinê wî jî derbarê vê roja dîrokî de nas dikin. Bînerê me ji xwe dosya me amade ye, em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Roj baş, dem baş. Temaşevanê me yî delal û ezîz. Careke din em ê bi hev re demek xweş bibûrînin bi dosya çîrok, bi serpêhatiyên gelê me û gelê cîhanê ta ku em ji wan sûd bigirin û em bigihên tiştin baş û ji ber ku serpêhatiyên gelan yê miletê me û yê miletê biyanî jî belê ew ji pisporiyan hatiye û ji tecaribin gelkî bi rûmet hatine, ji wan bawer bikin ser vî esasî, ser van esasa van bingeha alem bingehê dewleta datîn. Çîroka me îro. Gelek cara em dibihîzin bi erebî tê gotin û bi kurdî dibê werîsa derewê kin yan jî heblel kisb qesîr. Bes çilo yê çilo qesîrê ji ku hatî kê gotiye min nizanim. Dibêjin li cîkî şixul û kar Febrîqak hebû, cihê karekî hebû. Gelek karmenda, gelek xebatkara kar dikir. Rojekê ji rojan yekî ji wan karmenda, yekî ji wan şixîla dizî kir. Dizî kir û bê his yan bê guman tişê hatibû dizî xuya kir ku hatî dizîn. Kê birî kê nebiriyê Xwedê bide bi kî xwe min kurê. Rabû xwediyê kar Mirovekî zana bû, mirovekî têgihiştî bû, ev pîlanahan da ber çavê xwe, got ez ê wisa bikim, ez ê dizê xwe derxim. Got çilo? Ban gişa kir, ban xebatkara kir, got gelî xebatkara werin, civatek ji wan re çêkir, got xêr e, got hûn tev di dizanin, got li cem me dizîk çêbûye, got belê, bes Xwedê zane wellah em giş jê bêrîne, got ez zanim. Belê hûn giş jê bêrîne, belê tuhmet jî li ser gişa yê ta got Yanî rastiya we ya beraeta we bê xuyanê kirin em ê nas bikin. Got ez benî. Her yekê ji we ez ê werîsekî bidim we bi dirêjbûna mitreyekê. Hûn ê têxin bin serê xwe, hûn ê ser wî werîsî razên. Sibe wek vî çaxî zê ban wekim, kesê ku dizî kiribe werîsê wî nî mitreyek wê nîv metro lê zêde bibe wê bibe mitro û nîvek. Di wir de ez ê nas bikim bê kê dizî kirî. Ê ku şiwa ku xem nake ji vî çavî berî vî çavî. Werîsê xwe birin xistin ber serê xwe ê diz jî nav wan de yê kabokî wî li hev ketin nava wî qetiya ey çi meseleyê Xwedê wê bibihisin. Werîsê xwe xist bin serê xwe. Bes îca fikirî fikirî ka ez ê çawa bikim got ez ne keşif im, min nebê çi kir. Rabû werîsê xwe di nêvîr qusan. Kir nîv mitro. Nîvî jê qusan got wexta ew nîv mitra han bê ser wê bibi mitrok ew ca jê xelas bim. Temam. Wala mêrik wilo kir werîsê xwe qusand xist bi serê xwe. A dîn rojê wî camêrî bang kişa ku got ka werin. Hatin cem wî gişa werîsê xwe derxist. Werîsê gişa hîn ew mitre ê go dizî kiriyê werîsî bûyê nîv mitro hat keşifandin û wecihê wî nî reş hat xuyanîkirin got min e te qusand ji bo ku tu nekeşifî ji ber ku te dizî kiriyê îca ji vê encamê û ji vê çîrokê em tim li cem me tê gotin dibê Werîsê derewa kinê yan jî heblil kizib qesîr. Îca em hêvîdar in heşî vê huzûrê çi kesê ku wilo ev karê xerab dikin ku ibret û sûdê ji van çîroka bigirin û haş xwe werîsê xwe hebin ji ber îro gelek xwediyê werîsa hene ku werîsê xwe diqisînin em hêvîdar in wek dibêjê giş keşif bibin û bigihên çarenûsa xwe yî ku ew îstihqaqê wan in. Û ta carek din em hevdû bibînin, em fêdê ji van çîroka bikin. Dema we xweş be, katê we xweş be, temaşevano hûn bimînin di xweşiyê de gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Heval Fewaz em werin cim we em nerîn û hestê we jî bêguman derbarê vê roja hanê de nas bikin. Pê re pê re jî hûn wekî hunermend. Gelo ji bona pêngava Pazê Tebaxê hûn ji kesayetên ku di nav vê tevgera hanê û avakirina koma ji destpêkê de ne. Yekemîn kom ew e koma Botan her wiha koma Zîlan. Tu bi xwe jî ji kesayetên destpêkê yê van komê hanê ne û bê guman xebatê te ê ku di nava koma de jî wê piştgiriya wê sereke ji bona vê pêngavê, ji bona vê xetê û her wiha ji bona vê têkoşîna hanê be jî em wê axaftin û nirxandinê te jî nas bikin. Belê gelek spas. Rastî yanî Pazê Tebaxê bi rastî ji me re rûmetek bû, ji me re ronahîk bû. Ji ber bi hezarê sala wek hevalê Selman got yanî miletê Kurd yanî pir yanî ji her kesî re fîdekar bû. Ji her kesî re dikir, ji xwe re nedikir. Yanî ji ber ge çingê em dihatin xapandin timî bi însanê dora me. Yanî me gelek milet rizgar kirine, me gelek gelek milet me wan kirine xwedî maf. Hema timî em dihatin xapandin ji ber çingî ji bo paqijiya me, paqijiya Kurda bi rastî. Ê niha ew ew dem çû. Ew dema ku em bên xapandin ew dem çû bi rastî. Yanî rojek ji cem me rojek ji Kurdar bi rastî yanî rojek gelekî giring li cem me û rojek serkeftî, rojek ronahiyê bi rastî. Û ke em kesê hunermend bi rastî yanî ser milê me tê xwestin yanî em jî karibin bidin dû şopa wan yanî çi tiştê ji me tê xwestin em karibin vê bikin bi rastî yanî silavek bi taybetî yanî ji bo Rêber Apo û ji bo şehîdê me ji bo hevalên Wurdîn bi rastî yanî em pir pê êşiyan bi rastî yanî kedek û xebatek kir ji bo Rojava kedek baş baş bi rastî yanî ew hevalî em sersaxiyê ji war û malbatan wan û ji miletê Kurd dixwazin û şehîd namirin û silavek ji bo serokê me hêja û delal Rêber Apo silavek taybetî ji bo kesê hazir. Heval Selman em behsa şehadeta rêheval Nûreddîn Sofî dikin. Nûçeya belavkirina şehadeta heval ji bo her kesayetekî bi êş bû ne wisa ye. Ji bo wekî hunermend, ji bona her kesayetê ku wî ji nêzîk ve nas dikir û heta nî kesê ku belkî wî nas jî nedikir. Zarok pê êşiyan, ciwan pê êşiyan, biçûk û mezin tev de pê êşiyan. Ji bona wê jî stranekî li ser şehîda gelo te ji me re amade kiriye. Ji ber ku şehîdê me bi rastî pir bi nirx in yanî Tevgera Azadiyê û hemû hunermendên ku rastî xwedî wê doza hanê û ku taybet navê Kurdan xwe dike, her hunermendek jî ilehî ku stranên ji bona şehîda çêkiriye yan jî awaz kiriye yan jî gotiye. Belê me hazir kiriye strana Mamoste Comert em bêjin hunermend Comert ji bo kesayetiya heval Nûreddîn. Ji xwe gelek cara jî me ew dît em diçûn konserta ji bo şervanên Kurd herdem heval Nûrî Nûreddîn Sofî herdem serkêşiya wê govendê dikir. Ji stranên bi moral hez dikir. Herdem rûyî li kem bû hevalê me hunermenda bû. Pir qîmet dida me hunermenda. Hemû hunermendên tevgera çandê yanî ez bêjim bêtir wî nas dikirin. Em dema em çûn ceman konserta me ji bo moral ji bo leşkerê xwe çê dikir şervanê xwe me heval Nureddîn Sofî li wir didît. Ti carî nedît li werê rûyî wî tal bûya jî bêmoral bû. Herdem rû li kem bû. û herdem wî serkêşiya wê govenda şervanê me dikir. Yanî ciyekî werê bandorekî taybet li me hunermendê tevgera çandê ew rojana li pêşiya me li pêşiya çavê me herdem ew sûret ew tablo hîna li ber çavê me yê nayê ji bîr kirin. Lê em çi bikin ev riya şehadetê û riya şerefê ye. Ez bawer im hunermendê me jî vê yekê Di vê riyê de dişopînin û vê vê riyê ji wê wê tê dibimeşin hunermendên tevgera çandê û şehadet li pêşiya çavê me hemiyan û li pêşiya me hemiyan û em jêr hazir in ji bo parastina vî welatî. Erê em hunermend in, em distrên lê em dizanin xeteriya ser welatê me çi ye, çi pîlan li ser welatê me hene, kesên bi gur û buxda nêzîkî me dibin. Êrîşî zarokê vî welatî dikin, êrîşî nirxên vî welatî dikin. Em hunermend em jî karin bêjin em şervan in. Dema ku bê xwestin di pêşiya gotina xwe de me got em ne aşiqê şer in lê em aşiqê parastina rûmeta vî welatî ne, zarokê vî welatî ne. Şopandina heval Nûreddîn û rêhevalên wî em karin em jî bêjin em şervanê vî welatî ne, ne tenê hunermend in. Dema tê xwestin em ê bivin têkevin çeperên parastinê ji bo vî welatî. Em jî şehadetê li pêşiya çavê xwe dibînin û em jêr hazir in. Belê. Em li stranê bi hev re guhdarî bikin. Belê. Kerem dikin. Ez şehîdim pekrewanim Ez şehîdim pekrewanim Hêsrê çavê dayika me Hêsrê çavê dayika me Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanim Ez fedayê niştimanim. Ez şehîdim pekrewanim Hêsrê çavê dayika me Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanim Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanim. Min can hebû min feda kir Min can hebû min feda kir Ala sor bi xwînê rakir Ala sor bi xwînê rakir Min ji bîr kir hemî dünya Min ji bîr kir hemî dünya Tenê ji bo te min kar kir Tenê ji bo te min kar kir. Ez şehîdim pekrewanim Hêsrê çavê dayika me Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanim Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanim. Dil bû kanî xwîn herikî Dil bû kanî xwîn herikî Dêmên tava reş feriqî Dêmên tava reş ferikî Bûm mûmiya serxwebûnê Bûm mûmiya serxwebûnê Birînê min derman dike Birînê min derman dike. Ez şehîdim pekrewanim Hêsrê çavê dayika me Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanim Ez giyana jiyanê me Ez fedayê niştimanê. Gelekî spas dikin dengê we her li dinê be destê we jî sax be. Stranên ji bona şehîda wekî destpêkê min got pir in. Rastî wisa hestekî xemgîniyê dixe dilê me de lê li kêleka wê jî wekî we kerem kir Her û her ev rê riya şerefê ye, riya serkeftinê ye, riya herî pîroz e ku her kes ji bona jiyana xwe wê hildibijêre. Em werin cem we heval Şaha, em hinekî di milê jinê de ji we nas bikin. Pêngava Pazê Tebaxê, Tevgera Azadiyê, Partiya Karkerên Kurdistanê ji wê ji wan partî, ji wan pêngav û ji wan tevgerên ku jina Kurd pêre pêre jinên ji pêkhateyên dîtir jî bûne serkêş. Tê de pir xebat kirin, tê de pir têkoşîn kirin. Ji bona wê ez dixwazim rola jin, her wiha pêre pêre jî bandora vê pêngava Pazê Tebaxê li ser xebat û têkoşîna jinê jî nas bikim. Berê ji xwe me got yanî di Tevgera Azadiyê û pêngava Pazdê Tebaxê de bi rastî wek wek felsefa Rêber Apo Di destpêka damezirandina Partiya Karkerê Kurdistan de ti ferq û cudahî nekir neqeba jin û mêr de lê hîn bêhtir esas jin esas girt bi rastî. Ji ber her jin aşiqê azadiyê ye. Her jin aşiqê xwedî derketina çand û zimanê dayikê ye. Her jin aşiqê parastina ax û hebûna xwe ye. Ji ber vê na jî Rêbertî her yanî wek jin esas girt him di tevgera azadiyê û pêngava pazdeh tebaxê heger di di beşê leşkerî de heger di ê siyasî de heger di ê rêxistinî di destpêkê de Rêbertî jin esas girt bi rastî. Axaftina Rêbertî got heger Di destpêkê de em jinê esas negirin, jinê tevlî xwe nekin, helbetê em ê nikaribin derbasî nava civakê bibin, ji ber jin civak bi xwe ye. Ji bo vêna esas hat girtin. Lê di pêngava 15 tebaxê de jî me got çawa bê ferq û cudahî di nav refê azadiyê de êgir tekoşîn kirin. Çawa jinê cê xwe girt, çawa jinê li ber xwe da, çawa jinê tekoşîn kir, belkî di bin zerfê zehmet de bûn bi rastî, ne hesan bû. Yanî di wê demê de di salê berî notî û nota de em bêjin belkî ne hesan bû derketina jina di nav refê azadiyê de. Hîn em di bin bandora adet û teqalîd û eşîr û malbat û û ol û civak de hîn em di bin yanî em di bin wî zerfê de bûn bi rastî. Belkî di nava civakê de herî yanî herî zehmet bû dema ku qîzek vediqetiya û diçû tev tevgera azadiyê dibû û û di herêmê mîdya di cê xwe digirt û tekoşîn digirt tekoşîn dikir parastina xaka xwe dikir belkî zerfin herî zehmet bûn. Lê dîsa jî bi berxwedan û tekoşînê bi rastî rolekî sereke wek jin hat hat lîstin. Ji xwe belkî em karin bêjin mînaka herî bû mijara ser asta cîhanî heval Brîtan çawa xwe serê çiya. Xwe avêt û çû asta şehadetê ji bo ku teslîmkariyê qebûl neke. Û her wiha em karin bêjin bi deha bi seda em karin bêjin belkî a yekemîn yanî heval hebûn ji gundê me bi xwe bû. Ji gundê me ê di nav refê azadiyê de pêngava 15 tebaxê de cihê xwe girt û hin di salên notî de çû asta şehadetê jî. Em bêjin heval Necbîr, heval Hebûn, heval Birîtan û û bi seda bi deha hevalê fermandarî kirin, pêşengî kirin di pêngava 15 tebaxê de bi rastî rolekî sereke hat lîstin. Ji ber her jin yanî erkê xwe nî sereke bêhtir dibîne. Ji ber em jin dibêjin erkê me girantir e di hemû beşa de. Belkî me got çawa heger di beşê siyasî û rêxistinî civakî de em erkekî herî mezin em digirin ser xwe heta roja îro jî lê di wêna de jî yanî di beşê leşkerî de jî erkekî sereke dî siwak jin me girt ser xwe û rolekî sereke di wir de hat hat avêtin. Heta bi wê rola sereke artêşbûna jin hat avekirin. Yani di wê demê de Rêbertî got êgê herî pêşengî kirine rolekî sereke bi berxwedanê gav avêtine ji ber wêna jî artêşbûna jin hat avekirin. û heta roja îro jî bi rastî em em dinarin heta roja îro jî yanî çawa Wek dibê wergeriya Şoreşa Rojava heger em bêjin heval Arîn Mîrkan, Avesta Xabûr, heval Barîn û bi seda bêguman yanî bêdawî ne hevalê ge rola sereke hatiye lîstin divê divê pêngavê de. Ji ber em her dibêjin yanî felsefa Rêbertî Her em ji bo xwe esas digirin. Lê dîsa jî em dibêjin heta roja îro jî belkî pêngavekê nih çawa belkî heval jî anî ser ziman heger ne pêngava 15 tebaxê berxwedan û tekoşîna 15 tebaxê ji bo ku xwedîderketina hebûna gelê Kurd pêwîstî çawa pê hebû bi rastî jî em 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 ne aşiqê Şer bûn, em ne aşiqê xwînê bûn, em ne aşiqê teqandina sîleh bûn, lê pêwîstî wê demê pê hebû. Lê piştî bi rastî piştî 42 sala pêngava 15 tebaxê helbetê îro dinya li ser pêngava aşitî û civakek demokrat îro nîqaş dike. Heger ew ew gava 15 tebaxê 42 sala heta roja îro tekoşînekî herî mezin nehata meşandin, helbetê wê îro em ê negiyabana Pêngava Aşitî û Civakek Demokrat yanî ne tenê ne tenê ji bo Kurda îro em dibêjin bi tevahî ji bo Rojhilata Navîn giştî aşitî û civakek demokrat em dixwazin bidin meşandin. Berhemê pêngava 15 tebaxê tekoşîna gi 15 tebaxê heta roja îro gi hat meşandin îro jî em semerê wê nadixwin. Îro jî em em giyan encamê wêna dema teqandina sîleh bi dawî bû. Îro jî bûye dem dema aşitî û civakek demokrat pêngava Rêbertê gi îro hatiye lidarxistin. Ev jî pêngavekî belkî ji dema dema teqandina sîleh dema pêngava 15 tebaxê wergeriya aşitî û civakek demokrat ev jî pêngavekî berî Yanî jê girantir be, jê zortir be ji ber pêngaveke îdeolojî ye. Ev jî dîsa erkekî me tevayî wek jin em rola sereke carek de em di vê pêngavê de jî bilîzin. Belê. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin, vedigerin axaftin û stranê xwe jî berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye. Em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesên mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin. Mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em bernameya xwe bi hev re berdewam dikin. Heval Selman em wê ji we bipirsin. We anî ser ziman we got ku yanî gel digihêje astekê êdî mecbûr dibe xeta eskerî, xeta şer ji xwe re hilbijêre. Tevger jî heman rêbazî. Tevger beriya ku pêngava Pazê Tebaxê were ev tevger bi rengekî aştiyane, bi rengekî siyasî, diplomasî hate avakirin. Daxwaz hatin kirin ku gelê Kurd, doza gelê Kurd îtîraf bi rengekî resmî di nava civakê de, di nava dewleta de, di nava cîhanê de bi vî gelê hanê bê kirin lê nebû. Êdî xeta siyasî hate hilbijartin û pêngava Pazê Tebaxê ji xwe hate destpêkirin. Ez dixwazim di milê hişmendiya gelê Kurd de ji we bipirsim. Beriya pêngavê û piştî pêngavê hişmendiya gelê Kurd çi qêsî hate guhertin? Gelê Kurd beriya pêngavê çawa li xwe dinerî û li tevgerê dinerî û piştî pêngavê nerînekê xwe çawa da avakirin? Belê. Ji xwe ji gotina Estiyak dema Hirbat Kosir dibêje. Dema ew Koreş Persî û Exmînî derbas dibin dibê xweska te textê min û erşê min ji xwe re birba û te destê vana negirtibaya de ez ji te re dibêjim heta û heta Kurd wê bindest be. Ji beriya beriya zayînê 512 heta 550 ev gotin hat gotin wextê împeratoriya Mîdî hildiweşe. Ji xwe di di mejiyê xwe bixeyilînin got çiqasî gelê Kurd ji wê çaxê di bindestê bê îradeyê bû ciyê pevçûnên siyasî, pevçûnên împeratoriyata yên milûka Kurdistan herdem cihê xwe yê stratejî herdem berjewendiyên împeratoriyatê mezin li ser wan hebû gelê Kurd di wê navberê de hatibû perçiqandin. Her kesî ji xwe li gorî xwe li Kurdistanê gazmaxiyê xwe dikirin em karin bêjin. Ez vê dixeyilînim dema ku wê çi gel ji me derkeve. Her dem koletî li ser me hatî ferzkirin. Helbetê 28 şoreş hegez ne şaş bim Kurdî çê dibe li hemberî zilmekariya ku heye ji sedsala 1800 heta roja îro de gelê Kurd herdem di ber xwe da. Lê nik têkilî wî ji derve tune nebûn. Îdeolojiyekî wî ku wî birêve felsefekî ku birê bibe pir zeîf bû, lawaz bû ji ber ku 2000 sal bin dest mayî. Ev civak tirsandine, mejiyê wî tirsandine, kole kirine, bêîrade kirine. Xwestek hebû, şoreş çêdibûn. Pêşengê şoreşa hebûn, kesê bi qîmet hebûn, şehadet hebû, eşqekî ji bo azadiyê hebû lê ew felsefe zeîf bû. Têkiliyên siyasî, têkiliyên navnetewî, xeta parastinê, xeteke diyarde tune bû. Heta dema ku tevgera azadiyê tê di 79 de. Yani guhertin û veguhertinekî mezin di mejiyê gelê Kurd çêkir. Erê gelek dibêjin bi hişkayî, bi eskerî wê çaxê çima ne siyasî bû dest pê kirin. Îrade qîmetê Kurd ji koletiyê xelaskirin, bersivdayîna koletiyê, çêkirina îrada gelê Kurd, hebûna gelê Kurd ez heme bi wê fîşekê çêkir. Heta roja me îro têrê kirî. Mejiyê Kurd te pirsî çilo îro çi ye? Îro mejiyê gelê Kurd mejiyekî kari pêşengiyê bikin min di nav gotinê xwe digot jî. Em ez wek nameyekê ji bo gelê Rojhilata Navîn dibêjim. Ji bo Tirka jî em em dixebitin. Proja me ji bo ji bo gelê Tirk jî û dayikê Tirk, jinên Tirk, civaka Tirk jî dibe. Ji bo civaka Faris û di hundirê civaka Faris û di dewleta Îranê jî bi dehan qewm hene. Di hundirê Iraqê de bi dehan qewm hene, di hundirê Sûriyê de mozaîkekî mezin heye. Her wiha di Rojhilata Navîn de ev pirsgirêkê ku heyî. Wê îradeya me, wê felsefa me ku me parast û em gihan roja îro, ne tenê axaftinekî xweşî helbestî ku ez dibêje em karin pêşengiyê bikin. Na ne wayî. Rastî jî tu dinere li opozisyona Sûrî, hikûmeta veguhêz, li hindirê Urdunê, li hindirê Libnanê, li hindirê Iraqê, li xelkên Kendavê, Siûdî Erebistan, li Misir, her wiha li Tirkiyeyê, li Îranê pirsgirêk hene, li hindirê Îsraîl û Felestînê de. Civaka ku heyî hevdû dikujin. Ê me tiştê ku îro em gihanin wê astaya ku em projeyeke başî diyardeye sifreyeke baş em hemû gelên Rojhilata Navîn ji vê sifreyê bixwin ew ew proje li cem me heye. Ew asta me jî li cem me çêbûye, ew asta ku rêxistinkirina vê meselê li cem me heye. Ew asta ku demokratiyeta bi jinê, bi civakê re, bi ciwana re, bi saziyên ku me ava kirine, projeya ku em pêşkêşî dinyayê dikin, xelaskirina dinyayê ji ji tevgera tunder a ya herî radîkal DAIŞ û Cebhet Nusra ya ku me xelk dinya jê parastî me xelas kiriye, Baweriya civaka giştî Rojhilata Navîn ez bêguman vê dibêjim. Li ser malperên civakî gudarî bikin, li civakê derdorê gudarî bikin, baweriya van xelka bi me heye. Tu bala xwe didê jê wextê dikevin astengiyekê xelk helbetê ji qewmê xwe hez dikin, ji zimanê xwe hez dikin, dikeve ya herî talîn pirsgirêk çareser nabe dibêjin em dixwazin wek mesedê wek qesedê jiyan bikin. Em îca nava jî dibêjin. Navên serleşkerê me dibêjin, siyasetmedarê me dibêjin, em dixwazin bera filan kes me bi rê ve bibe. Bikûn elewiyê, durziyê, her wiha mezahibên dînî ne, erebê, turkmanê, tirkê, farisê dibêjin bera vana me bi rê bin. Dibînin proja me ji bo mirovahiyê yanî hevbeşiyekî jiyanî heye em bi hevdû re li ser vê axê bi hevdû re van xêr û bêrên li ser a ser erd û bin erdê bi hevdû re parve bikin. Bê kuştin. Bê ku em em îradeya insana bişkînin. Bê ku em çandên dîtir qir bikin. Em bi hevdû re jiyan bikin, em bi hevdû re bixwînin, em bi hevdû re strana bêjin. Em li li cîhanekî baş jiyan bikin. Îdin bes e kuştin û êrîş û berjewendiyên dewleta yê ku civaka dikuje, zarokan dikuje. Pala xwe bide yanî asta mirova gihayî çi astê ku derin li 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 nexweşxana kesên bêguneh dikujin, zarokên bêguneh di berkona wer dikin. Li ser nasnameya ev elewî zarok dikuje. Asta me jî ev çi asta me jî em wan ferqeke pir mezin heye. Civaka Sûrî hîn bêtirê me nas bike di rêya ragihandinê di van nameyê ku em dişînin wek hunermend, wek civaka me jina Kurd, civaka Kurd, Tevgera Azadiyê, MSD'ê, QSD'ê, her wiha PYD û hemû partiyên ku di rêveberiya xweser kar dikin vê projeya ji xwe bi vê boneya 15 tebaxê van gotina îro em karin bêjin. Bi boneya 15 tebaxê ev gotin li cem me çêdibin. Ev mejî li cem me çêbû. Em pir ez wek hunermendekî pir kêfxweş im dema ku em karin serkêşa serkêşiya demokratiyetê û azadiyê ji bo hemû gelan bikim ciyê serbilindahiyê ji me re. Ev ferqa me a îro û a do bû. Ya kolet dema koletiyê de em ji me jiyan kir û dema fîşeka yekê vejîna azadiyê çêbû, îrade, mejî çêbû, felsefe çêbû û ji bela bû pêşengiya gelan hate kirin. Lê wek hunermendekî li cem min ciyê serbilindahiyê. Belê. Ji ber wê jî em li stranekî dî guhdarî bikin bi dengê we. Belê. Kerem bikin. Diciyan ket qada şer hesinim dil û ciger Diciyan ket qada şer hesinim dil û ciger Werin govendê bigirin baz û pilingê şiyane Rabin govendê bigirin baz û pilingê çiyan de Welat welatê me ye hêlîna gelê me ye. We sor bûye ala me bi xwîna şehîdê me. Welat welatê me ye hêlîna gelê me ye. We sor bûye ala me bi xwîna şehîdên me. Simbêl reş porê xelek Kezî zer çavê belek Simbêl reş porê xelek Kezî zer çavê belek Serê xwe bilind dikin Mîna teyrê li ezmana Bilind dikin serê xwe Mîna teyrê li ezmana Welat welatê me ye Hêlîna gelê me ye We sor bûye ala me Bi xwîna şehîdên me Welat welatê me ye Hêlîna gelê me ye We sor bûye ala me No bi xwîna şehîdên me. Berbidin îş û jana Berbikevin zozana Berbidin îş û jana Lo derdikevin zozana Destê xwe bi destê wana Sed pîroz û bimbarek Destê xwe bi destê wana Sed pîroz û bimbarek Lo welat welatî me ye Lo hêlîna gelê me ye We sor bûye ala me Lo Bi xwîna şehîdên me welat welatê me ye Hêlîna gelê me ye We sor bûye ala me Bi xwîna şehîdên me Şervanê me dîne mêrin Şêrin şêrin kijin kimê Li meydanê bayezîzin Erd û ezman dihejînin Şervanê me dîne mêrin Şêrin şêrin çijin çimêr Li meydanê bayezîzin Erd û ezman dihejînin Êgom xelîfa xwe dane Vaye îrom ew şikan Êgom xelîfa xwe dane Vaye îrom ew şikan Em xelas ya rengeherengin Tofanim ser kujeran Em xelas ya rengeherengin Tofanim ser kujeran. Piştevanê hêza xwe me zarok mezin pîr û kal Heyran bejn û bala we me dijmin derxin ji welat Piştevanê hêza xwe me zarok mezin pîr û kal Heyran bejn û bala we me dijmin derxin ji welat Lêxe lêxe bav û bira em nadin deşta simbila Lêxe lêxe bav û bira em nadin deşta simbila Em xelas ya renge rengin tofanim ser kujeran Em xelas ya renge rengin tofanim ser kujeran. Şervanê me li cîhanê dineqşînin tîpê zêr Ew leşkerê tacîdar in bo însana fedekar. Şervanên me li cîhanê dineqşînin tîpê zêr. Ew leşkerê tacîdar in bo însana fedekar. Tew tew ew alozê jînê naşkînin welatê vînê. Tew tew ew alozê jînê naşkînin welatê vînê. Em xelasya Renge rengin tofanim ser kujera Em xelasya renge rengin tofanim ser kujera Lo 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 şervano Dubare gelekî spas dikin dengê we her û her li dinê be destê we jî sax be. Heval Fewaz em hinekî di milê yê hunerî de jî nas bikin. Yanî pêngava Pazê Tebaxê di aliyê xwe yê îdeolojî, hunerî, çandî de xwedî rolekî pir sereke bû di nava civaka kurdî de. Ez dixwazim di milê komê ku te bi xwe jî tê de xebat kiriye. Mesela hûn wekî hunermend, wekî xebatkarên koma, wekî damezrînerên koma jî Di alî belavkirina vê pêngava hanê, di alî belavkirina vê nameya resen we xebatekî çawa dikir di kevintirîn de hinekî bîranînê xwe bi me re parve bikin. Spas. Rastî yanî niha wek hunermend, wek mamoste yanî em rastî ji me tê xwestin yanî Em jî wek yanî mikaribin tişkî bidin bi rastî yani karkî ji bo muzîkê yanî ji ber huner yanî berê gotina serokatiyê yanî ti cudabûn di neqeba qilêşê û û saza hunermend tune bi rastî yanî yanî tiştê ser milê me mesela em karibin me berê jî me bi rastî yanî me dixwest em Yanî ew êşa xwe, êşa miletê xwe û ew kêfa xwe û ew xwîna şehîda em dixwazin em jî di riya wê muzîkê wê hunerê em bidin xuyanêke bi rastî. Yanî pazê tebaxê bi rastî yanî wek dibê ji me re yanî rojek ronahiyê. Em miletkî Kurd em şer naxwazin, em aştiyê dixwazin. Bi rastî gavnî baş hatin avêtin yanî em bi saya xwîna şehîda û hevalê me. Bi rastî yanî me hezirî ji bo me yanî ji bo Pazî Tebaqê me do konserak çêkir yanî konsere li Şedadê. Bi serkeftî derbas bû bi rastî xweşî derbas bû. Berî niha jî te yani te anî ser ziman yanî bi rastî me yanî me astengî pir didî bi rastî. Yani astengî me dî ji hêla dewletê de yani mesela em xwendekar bûn em me komê kar dikir. Yani sirf pêşiya me tim astengî hebû yani te karê xwe bi serbestî nedikir bi dizî bû yani te nikarîbû wek niha mesela tu tişkî serbest bêje. Yani me yani bi rastî ew taba wî çaxê û ew keda wî çaxê bi rastî yani Gelek însanê me hevalê me pir westiyan ji ber eno astengî hebû û zilmek hebû, zordarîk hebû te nikarîbû yanî êşa xwe ew karê ku tu bike tu bi serbestî bike. Ê niha bi rastî yanî niha yanî yanî wek em bên piştî ev şoreşa me bi rastî xwîna şehîda û keda yanî gavnî baş tên avêtin yanî qenalê me çêbûne em bi serbestî distirên em bi serbestî derdikevin. Em karin her tiştê xwe bidin xuyanê kirin, em festîvalê xwe çêkin, em konserê xwe çêkin yanî bi rastî ji me re her tişt derfet vekirî û em jî tiştê ser milê me yanî çi ji me tê xwestin em dikin û em ê hîn jî bikin û serkeftin bi ji bo me û ji bo roj ava ji bo her çar perçê Kurdistanê. Belê. Em biçin dosya xwe çand temaşe bikin, vegerin hem li axaftina wê dawî hem jî bernameya xwe bi stranekê dubare bi dengê hunermend Selman em bi dawî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me çand amade ye lê temaşe dikin dubare li we vedigerin. Bînerê me ji xwe em jî dosya xwe çand jî vegeriyan axaftina dawiya mêvanê xwe bi hev re guhdarî dikin. Heval Şeha bixwaze herî dawî tiştekî bêje, bangewazî nameya te hebe kerem bike. Berê ji xwe me got yanî bi berhemê pêngava 15 Tebaxê û tekoşîn û berxwedaniya piştî 42 sala em gihiştin vê astê. Asta banga Rêber Apo dubare aşitî û civakek demokrat ji bo tevahî her çar perçê Kurdistanê û ji bo Rojhilata Navîn gişî lê carekî di ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî û ji bo Sûrî tevahî. Em dixwazin em xwedî li vê banga Aşitî û Civakek Demokrat em derkevin di hemberê Sûrî de jî di Sûrî giştî Sûriya ge îro yenî hikûmeta demikî em parastina xaka Sûrî bi giştî em bi hev re çawa jiyanek hevbeş em çawa jiyan bikin ev banga me ji bo tevahî Yanî gelê Sûrî giştî Kurd, Ereb, Xiristiyan, Ermen, Asûr her kesê ku di hundirê Sûrî de jiyan dike. Ji ber me got çawa dawîbûna çekê hatiye çêkirin ji xwe em dixwazin di vir de di vir de bi taybet jî dawîbûna çekê em jiyanek hevbeş, aramî û îstiqrarî ji bo tevahî gelê Sûrî em bi hev re jiyan bikin. Ev ergê me teva ye. Ev erkekî giran e ku em rolekî sereke bi taybet him giştî him jin em rola sereke ji bo vê pêngavê em bibin pêşengê vê pêngavê. Belê. Gelekî spas ji bo beşdariya te. Heval Selman bixwaze herî dawî tiştekî bêje jî kerem bike. Dixwazim wek hunermendekî nameya xwe bişînim ji Rêber Apo re. Bêjim hemê gelê Kurdistanê Di vê baweriyê de yê bi vê pêvajoya ku te bang kirî pêvajoya aşîtiyê ji bo hemû gelan gelê Kurdistanê hemû bi te re yê. Şervanên Kurd bi te re yê. Her kes li hêviya te yê gelê dîtir jî li hêviya vê vê pêvajoyê bû. Gelê Tirk û gelê Ereb û gelê Faris û gelê Kurd û her wiha gelê dîtir jî di nav Rojhilata Navîn de hemû li benda vê rojê bû. Em bi vê rojê re ne, em ê tekoşînê di vê rojê de bikin. Silavê xwe ji ji we re û ji heme ekîba Stêr TV re, ji kamîrevan re jî. Ji heme hevalê xwe re, hevalê xwe yê xeta xwe yê hunerî re, heme şervana re, heme gelê Kurdistanê re û vê roja pazê Tebaxê li we û li heme gelê Kurdistanê pîroz dikim. Gelekî spas dikin. Heval Fewaz bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bike. Gelek spas. Bi rastî înşallah yanî welatkî serbixwe û azad û wekevîk û biratîk. Silavê me ji hemû hevalê me hene qada meydanê. Silavê me serokatiyê hene. Bazê Tebaxê li we û miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê pîroz be. Gelek spas ji bo we û ji bo hevalê me yê karmendê got Qenata Stêrk TV û gelek spas ji bo te jî û ji bo hevalê me jî bi rastî westiyan heta niha. Gelek spas ji bo we serkeftin be. Bêguman em jî spasiya we dikin ji bona beşdariya we. Spas ji bo her axaftin û nirxandin û stranê ku we ji me re dane pêşkêşkirin. Gelekî spas dikin. Bînerê me spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya hanê li me temaşe kiriye. Dubare pêngava 15 Tebaxê li we tevahiyan pîroz dikin, li rêberê gelan pîroz dikin, li malbatê şehîd û şehîdan pîroz dikin. Bernameya xwe jî bi stranekê bi dengê hunermend Selman Îbrahîm bi dawî dikin. Kerem bikin. Hepsa Diyarbekir, hepsa Diyarbekir Te mezlum jî vegir, dilê me kir birîn Te mezlum jî vegir, dilê me kir birîn. Mezîne huy hemû agîre huy Çiqa mezîne huy hemû agîre huy Keç û xurtên Kurda tê girtîne huy Hepsa Diyarbekir, hepsa Diyarbekir Me mezlûm jî vegirt dilê me kir birîn. Xurtên ciwan kuştin, keçên ciwan anîn. Xurtên ciwan kuştin, keçên ciwan anîn. Dest avêtin namusan hepsa Diyarbekir. Hepsa Diyarbekir, hepsa Diyarbekir. Te mazlum jî megir, hepsa Diyarbekir. Te mazlum jî megir, dilê me kir birîn.